Navê min Xezalê Yad û em ji Tireşît in. Û yadê berê me şiîre me hevîr dikir, me ji xwe re piçikek dikir, me bi desta dibirî. Û me ji xwe re diçû herî ji çem tanî û me teşt çê dikirên bi heriyê. Û me didan serê gir, me diqewiqandin, talîkê me şiîrê xwe berdidanê û me bi kevnika li hev dixist, ne bi kevçiya ne bi tiştî. Me bi kevnika li hev dixist heya ki şîrê me sor dibû, me agirê xwe ditefand, me derdixist, me teşta xwe jî ditanî ber didayê. Îca ana ev nemeta delal derketî qîza me, em avê germ dikin û em dibin mekîne ji me re hevîr dike. Şîrê me davê ser ristika. Em îca ji xwe re radixin û ev qalok derketinê yadê Bava Cemîlî nabe. Dihilin. Em avê germ dikin em xwê davê nêgê û ji wê çaxa giş piştê arvan tê nemîn rûn didin ber. Ji bona ki şiîrê me fişe xwe bê şiîrokê bê rûn jî wa gijnîj gijnîjî tê. Xweşik çê nabe. Ê bi gewrî nabe em wer rê ber ra nav bilxur din wê biv hevîr. Têk hev nav avê dîsa biv hevîrê berê. Me şiîre hevîr dikir em her xwe sevîr dikir. Me li pê şeş mala digerand û pîrek vedihewuya. Her fetrekê me ê malekê dibirî. Bilxur pir bû, mekîne tune bûn, xelkê bi desta dibirî. Bi desta dibirî tiştek tune û me pê bi qelan daya. Îca me çû ji xwe re herî tanî. Me herî tanî, me heriya xwe dikir, me distira weka tenûra me mûka dida ber û me çê dikir, me îca berî gemşîrê xwe biqelînin, me kuçikê xwe çê dikirin, sê kuçik me çê dikirin, me kelpîj dibirî ji bona gem teşta xwe bidin ser teşt nefelişe. Me îca ew teşta xwe li ser agir dida min heya ew teş diqewiqî û me îca paqij dikir bi kevnekî. Me îca kevnekî xwe jî şil dikir me tê dida ji bo ew herîmerî pê binemîne. Me îca şiîrê xwe berdidanê diqelandin. Îca ana em ava xwe germ dikin. Em xuya xwe dixênêkî. Îca me cihane derketine vê mekîna ji me re hevîr dikin. Hevîrê me dike davê ser restika berê me davê ser me rişand me li pê xwe dikişkişand em dimire. Ê ana elhemdullah ew ti jî nemayî. Davê ser ristika û xêra Xwedê derketiyî û ev qalokana jî der. Di roz sê riya mala îyal me şîre diqelandin bi teşta. Ê îca ana saetekê em diqelîn û em rabin ser xwe. Em mehekê me dibirî. Me çar pênc riya me diqeland. Em kezebreşî bûn dev teştê ku diberd û bi kevnika me li hev dixist. Ne bi kevçiya ne bi tişkî. Teşta me herî bû. Îca me çê dikir bi Xwedê îca ana ev. Berê tişt tune bû ev rehetî mirehetî tune bû. Teştê bermîlî tune bû. Ê me qêmîşî ê tûtiya jî nedikir. Her teştek dest me diket tûtiya tune bû. Sifir bû me qêmîşî nedikirê gê. Ê berê koçerî bû, pez bû, dewar bûn, qantir bûn, miîn bûn. Xelkê giş dikir sê çar heşa ker xwedî dikirin. Ji bo yek digot mê bibin bêriyê şîrê xwe lê kin. Yek digot ji bo ber pez. Yek digot ji bo yek lê yekê siyarê ji bo gê eyar şîrkê me neqetê. Ê anha îca ne pez ma qîza û ne ew berrî koçerî ma. Ay delal, ay delal, ay delal, delala dinoyê kanîkê gundê me jî li perê mala li waliyê gundî ye. Ez ê bêm û manê kanî dina. Kanîkê gundê me bî manê kanî dina. Min ê tasekî avê jê vexarî. Ya te elb û milê ya dî jê vexarî kanîka diwê ser xatira beyna şemala şevê ew av bî dû tasî de.